Di vê mehê de pêla penaberiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi awayekî metirsîdar dest pê kiriye. Bi qefilan xelk dev ji Rojavayê Kurdistanê berdidin û berê xwe didin riyên xeter yên penaberiyê. Bi sedên kîlometran derbas dikin ji bo ku bigihêjin welatên Ewropayê. Kurdên Rojavayê Kurdistanê xanî û milkên xwe difiroşin û pereyekî zêde didin qaçaxçiyan. Lê heger li welatên Bulqan bêne girtin, besma wan tê standin û êdî barê wan giran dibe ji ber ku hikûmeta Hingarya biryarek derxistiye ku penaberên besmaya wan hebe û li Ewropayê serî li mafê penaberiyê didin, ew amade ye pêşwaziya wan bike heger bêne vegerandin. Lewma niha Yekîtiya Ewropayê hewl dide 78,554 penaber vegerîn Hingarya ji ber ku besmaya wan li wî welatî heye. Ev demeke riya welatên Bilqan wek Sirbiya û Hingarya û Meqedonya li hember penaberan vebûye. Penaberên Rojavayê Kurdistanê ji Tirkiyê di riya gemiyan diçin Yûnanistanê û ji Yûnanistan welatên Meqdonya û Sirbiya û Hingarya derbas dikin û 3000 Euroyan herî kêm didin qaçaxçiyan. Penaberekî li ser sînorê Meqdonya ji tora medyaya Rûdawê re ragihand ku niha sînorên Sirbiya û Hingarya hatine asêkirin û hikûmetên her du welatan li ser sînorên xwe dîwaran ava dikin ji bo ku rê li ber pêla penaberan bigirin. Lewma hin ji wan têne girtin û têne neçarkirin ku besmaya xwe bidin. Ev yek dibi sedem ku Elmanya û welatên din yên Ewropayê li gor Peymana Deblên mafê penaberiyê nede wan. Derbarê sedemên penaberiyê jî partiyên ser bi Encûmena Niştîmaniya Kurdî di riya daxuyaniyan re dibêjin ku niha zexteke zêde li ser xelkê heye û ji aliyê siyasî û aborî ve têne astengkirin, bi taybet birina xortan bo navleşgeriya bi zorê ya PYD'ê. Û niha di nav kolanên Rojavayê Kurdistanê de xortên ku temenê wan di bin 30 salan re be pir bi zehmetî têne dîtin. Lewma niha PYD hewl dide qanûna xwe ya leşkeriya bi zorê biguhere û ji temenê 30 salî bike 40 sal. Li gor çavdêran ev jî dibe sedem ku heta kesên bi temen jî ji welatê xwe derkevin û Rojavayê Kurdistanê di metirsîdartirîn pêla koçberiyê re derbas dibe. Bradost Azîzî Rûdaw.